Ji bernama Bineş tem baş temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja îro dîsa bi mijareke din, bi mêvanine din em mêvanê we ne. Em îro dixwazin li ser heft sal li ser Komkujiya Parîsê re derbas bû. Li ser Komkujiya Parîsê her wiha domeşek girseyî li Parîsê pêk hat. Em dixwazin li ser vê çalakiyê û her wiha jî li ser Komkujiya Parîsê bi Hevseroka FED-DEM'ê re, Birêz Altun Bişov re li ser Komkujiya Parîsê nîqaşê xwe bikin û çalakiya do li Parîsê pêk hat, daxwazê çalakvana çi bûn û li ser wî esasî jî çi peyam hatin dayîn li wê çalakiyê. Birêz Altun Bişov em bi xêr hatin. Xêr bikeve. Birêz Altun Bişov weke me jî anî ziman heft sal li ser Komkujiya Parîsê re derbas bû. 2013 de birêz Sakîne Cansiz, Fîdan Doğan û Leyla Şaylemez li Parîsê hatin qetilkirin. Em serî de ji we pirs kin ev komkujî ji bo tevgera jin çawa bû û her wiha jî piştî heft sala nerînê we di vê komkujiyê de çi ne? Yanî di serî de ez dixwazim bibêjim mîmarê aşitî û mîmarê wekhevî re em li vira de heta Îmralî silav dikin. Ji bo weke dîn Heval Sakîne, Heval Fîdan, Heval Leyla û Heval Sêvî, Heval Pakîze, Heval Fatma em hemî cengorî em me bîr tînin bejna xwe de bar û em tawînin. Ev komkujiyeke li Parîs yanê Ewa sîstemeka kapîtalîzmê, sîstema qirêj li heft salan ber ve ewekî êşeke mezin kire jine dilê jinê Kurd, dilê jinê cîhanê aslında. Yanî heval Sakînê yanî di ewlî de Bi fikrê ramana serokatî re xwest dîsan civakeke azad û civakeke wekhev bi bingehê te ew bikin. Xwest wê ew ê bi ew ê xwe yanî de pir zîhniyeteke desthilatdar û zîhniyetekî qirêj de Tekir ew ê bikim, tekir vê ew ê jinê çawa berê de ewlî de jin bi ew û pêşeng bû, xwest vê wînê wata role ema mixabin dewletên desthilatdar û zîhniyeta zilam nehişt ku vê ew bike û ew ji bo wê jî li Parîs de, ortê Parîsê de hemî dewletên desthilatdar û qirêj ew bi têkiliyê xwe, bi wekheviya xwe ew ew qetlîam anîn yanî anîn ser jinê. Ew ê jî jinê jî Jin em weke jinê Kurd mesela em vê rojê rojeke mîna reş û rojeke me re ji me re yanî dawî me xwestin bixwazin ew bikin em wê wisa tînine ro ew ê. Hem pê Sekîne pêşeng tiya me bû, hem heval Leyla ciwan tiya me bû, yanî pêşeroja me bû, heval Fîdan ew dîplomasiya me bû. Xwestin hemî bi hev re yanî komple xwestin dîsan jinan tune bikin. De ewlî de çawa xwestin tunekirina xwe mezin kirin. Dîsa xwestin dîsan dîsan li heft salan ber ve dîsan xwestin dîsan vê bikin yanî. Ewlê de mesela serokatiyê jî debê ya dibê ke debê eger kî debê jin jin weka mînak weka pêşeng dîsan rolê xwe bilîzê debê ku derê de wenda kîrê debê de wê derê de debê em debê Wê derê de em dest pê bikin û bibînin. Yanî însanetî, wekhevî, aşitî hemî berê de ewlî de. Me ser axa Mazopotanya dest pê kiribû. Me ser axa Mazopotanya dewletin qirêj, dewletin ew sîstema xwe ji bo ku rûnî, ji bo ku yanê bimeşi ew jin tune kirin. Jin tune kirin, eger kî jin tune be, civak civak hebe, civakekî ke nîvî wê tune be, dibe min civak. Dibe min civakeke polîtîk, dibe min civakeke ahlakî. Na, ji bo eger tu wê awê zanibî mesela, tu tunebînî xwe zanibî, tu Dijminê xwe zanibî. Tu çawa tu karî jiyan bikî? Tu nikarî jiyan bikî. Ê serokatî jî pêşengtiya pêşiya me bi wê vekir yanî bi çavê me vekir, çavê jinan vekir. Jinê cîhanê çawa sîstema kapîtalîzmê, sîstema dewletê jinê mîna meta ve kar tîne. Yanî ne ji bo berjewendiya xwe bi kar tîne. Jin de ew de yanî de îşa de her alî de jin tune ye. Jin ne kara jin e, emega jin e nate dî nate dîtin. Ema bes sîstema serokatî de wekhevî, aşitî û mirovatî hebû. Ev ê jî pêşengtiya wê jî heval Sakîne bû. Yanî heval Sakîne û heval Sakîne de ewlî de mesela heta ku heta ku yanî keta nav tevgerê ji bo ku mesela karê xwe bimeşîne zewacek kir. Ne zewacek kir ke eger ki te mîna toplumê de tu de nav wê cîvakê de tu herî weka pêşengtî bigiherî û tu weka tu bibî şervanekî Ba ewlî ne isa ew bû yanî qolay bû. Ji bo wê jî zewacek kir, zewaceke xwe kir ku di nav cîvakê de, di nav ewê xwe de bi derkeve, di nav wê Yanî ji bo were ke ji bo were ji bo were ke qebûlkirin yanî em divê li gorî li gorî sîstemê tevgeriya. Le bes birêz Bişof weke un jî dizanin Bi dehê sala ye hedef tim pêşengtiya jin hatiye girtin. Yanî weke me anî ziman ev her sê şinê jinên şoreşger hatin qetilkirin. Weke we jî anî ziman Sêvê, Pakîze, Fatma û her wiha berdewama van komkujiyê pêşengtiya jin hên jî berdewam dikin. Em îro jî dibînin li Rojava pêşengtiyê jinên têne qetilkirin. Yanî çima hedef her tim jinên pêşeng in? Ma sîstemêka ana te jiyan deke ne sîstema kapîtalîzm û dewletan. Ê jinê qebûl nake, jinê tune deke, tenê xwazi berjewandiyê xwe, tenê xwazi desthilatdariyê xwe bi kar bîne. Eger kî jinê jin ew bibe divê desthilatdariya xwe tune bike. Ê desthilatdariya wî tune bûye jî ew nikare li ser jiyanê yanî li ser mirovan li ser cîhanê ew xwe bimeşîne, çerxê xwe bimeşîne. Ê çerxê wî jî xirabe dike. Sîstema serokatiyê yanî sîstema wekheviyê, aşitiyê weke jin tu hevdu re jiyaneke hevbeş bimeşinî ye. Ê ji bo wê jî erîşa wê hemî li ser jinan e. Ma Erdogan mesela em dibîn ya dewletê desthilatdar em ana li Kurdistanê tenê Erdogan de bînin ema ne tenê Erdogan e yanî em Erdogan bibêjin. Erdogan ana Divê jinek jinekî yanî gorî jinê mîna jinek nikare we la ortalixe de bikene. Ya însan mirovan mirov bikene nekene ew girêdayî başbaqanekî ye, cumhurbaşkanekî ye. Yanî ew mirov tu çawa mirovekî tune bikî, tu çawa mirovekî tu qabûl nekî. Tu çawa tu wê jinê tu nebînî? Ê debê tu ji bo wê eger kî mesela sîstema Erdogan tene xwe zu bi tenê ne bi tenê ye. Ema sîstemekî mesela serokatî danî li hevsê HDP mesela mînak e ne HDP hevserokatî heye ne li hevserokatî eger kî hevserokatî sîstema HDP rûnî. Dibê Erdogan tenê bûna xwe xilas be. Ê ji bo wê jî êrîşî jinê dike. La Parîsê de ortê Parîsê de yanê sê jin bine bikujin tenê Erdogan bi, tenê Erdogan nikare vê bike. Hemî dewletin desthilatdar, hemî dewletin kapîtalîzmê ye qirêj destê wan tê de ye. Ya weke dîn mesela tu ewekê dekî tu çalakiyekî dekî hema zani tu kî û tu Yanî em di wê mijarê de bimînin weke we gotiye yanî ne tenê bi bi destên dewleta Tirk yan jî dewleta Tirk bêjim Yekî weke Umer Guney bi kar anî ku wê qetlîamê bike. Em mînakê bêjin yeke weke Sakîne Cansiz dema li dewleteke weke Fransa dimîne, agahiya Fransa jê hebû. Dizanîbûn Sakîne Cansiz li kur tev digere û li kur dimîne jî. Yanî undûr de dibêjin yanî eger dewleteke weke Fransa dûr de rê û rêbaz li dewleta Tirk re venekiribûna, ew qetlîam dewleta Tirk nikaribû pêk bîne. Belê, yanî eger Fransa dewlet dibê dewletim ya dewletim mezin in. Her tiştekî divê ez zanim û ez wê derê de bînim yanî ez zanim, ez dewlet im, ez mezin im dibê. Ê mazinî tu çawa tu nizanî Sakîne Cansiz de ku derê de meşik, çi îşî dike, çi dike û tu Ömer Güney jî zani. Zanî yanî nezanî nezanî bi çawa nizani. Yanî ana divê xwe li nav wê qetlîamê xwaze paqiş bike. Eger kî Fransa tîlya xwe tê de tune bû heta ana Çima hîn yanî bi dernexistin hole Ömer Güney ve tenê çawa se jin qetîl kirin? Yanî eger hevkarê wan, alîkariyê wan tune bana karîbû bikirin? Na. Însanek bi tenê mer nikare tiştî bike. Yanî ev sedî sedeke hemî dewletên qirêj destê xwe te de ne. Fransayê jî destê xwe te de ye. Fransa eger kî ew komkujiye de destê xwe nebeye devê heta ana devê qetlîamê ew Ömer Güney çawa mir li hepse de Ömer Güney hate kuştin yanî. Yanî xwestin ser vê bigirin. Û ber berî ku em bêjin dadgeha wî dest pê bike her wiha yanî begî begî hine tişt zelal bibûne em nabêjin ê zelal bikirina ama demeke qut berî wê hat yanî gotin xwe kuştiye hatiye kuştin nexweşiye çi dibe îca ew zelalbûn jî nehatiye kirin yanî çima hewqas kin berî ku em bêjin Mahkema wî dest pê bikira ev kuştin hate kirin. Yanî dixwastin di wir de çi veşêrin? Yanî alîkariya xwe re veşêrin. Yanî çawa eger kî Ömer Güney biaxiftaya mutleqa mutleqa de kir ke biaxive ku ji bo wê jî çi ew çêkirin Eweke qilrij tekilîkê qirij de hepse de ve hevdi re çêkirin û dane kuştandin. Eger kî ew wî biaxiftaya de bê her tiştê wan di ser ew ronayî ketaya ne de bê her tiştek zanibana. Ji bo wê yanê hatin kuştin. Eger mesela Mer çawa însanekî girtê girtê de girtîgehê de tu deqê dawî yanî mîna ki deqê dawî ye ne hem du roj ser û berê ew ê mehkeme ew tê tê kuştin yanî tê kuştin enî mir ew ê jî hîn serrast nine eger kî tu çawa nizanîbî de nav ew ê te de de hepsê de Tu însanek bimirî yanî jî hate kuştin tu wê nikarî serrast bikî. Demekî te tiştekî tiştin hene ku tu veveşêrî. Yanî tu tiştin qirî jî xwe xwazî ver veşêrî de wê vere de. Yanî min got ya ew heval Sakîne qirî jî hemê tiştî yanî dertêxitiyo holê. Ma sîstema kapîtalîzmê bi qirêjiya xwe aslında xwazi ew bike veşêre ji bo wê heval Sakînê kuştin. Yanî mesela de mînake de ciya ew dîrokê de em binerin. Dîrokê de xwest sîstema xwe qirêj rûnî. Ha jin kir mar ku yanî mar e, mîna mar e û li ew mirov ji cîhanê derxist. Tam ew jin tune kir, jin qirêjî kir yanî jin sûcdar kir ku sîstema xwe rûnî. Sîstema kapîtalîzm û sîstema dewletê rûnî. Mesela tam ew ê yanî bingeyê xwe jin tune kir û di ortê de mesela demeka ew sîstemê bila bibe jî ew jineke Bilim adam da bên yanî bi jineke zanitî zanitî ew jinek şewitandin. Şewitandin çima jin çika zanibû jin pêşerû ew bû fikra yanî jin zanibû jin her tiştekê li ser cîhanê ne ew lê de jin ava kiribû. Sîstemek heye bi hezaran milyonan salan jinan ew de kir ew ne paqişekî sîstemekî wekheviyê serokatiyê jî divê ya mesela mîna komînal komînan jiyan de kirin ew sîstema wekhev bû yanî ji qirêjî qirêjaka ana ana tenê qirêjî ye tu cîwanan nas nakî jinê nas nakî tenê zilam e. Sîstemeke tenê zilaman e. Tu jinê, ciwanan, tu hemî giştî bi xwe re kar tînî, ekolojî tu ji xwe re kar ew tînî, ekonomî tu ji xwe re kar tînî, tu cîhanê tu xirabe dikî, şeran çêdikî, êrîşî ewan Yanî hemî welatan de kî şerê xwe ew de kî berdewam de kî tu dunya ew e cîhane dunya xirab de kî te ne yanî pêşeroja me tune ne. Ê ji bo wê jî ew ê sakîneyê jî yanî tam qirêjiya kapîtalîzmê, qirêjiya desthilatdarî yanî bû neynik, endî nikarîn veşêrin. Yanî ewlî de ew tune bû, telefon tune bûn mesela, televîzyon tune bûn, karîbûn qirêjiyê xwe veşêrin ama ana nikarin veşêrin. Dibînin ku sîstema kapîtalîzm û sîstema dewletan xilas bû. Endî ev ne ji bo mirovan tiştekî rast e. Tiştekî xweşik tune ne. Tiştekî xweşik di kapîtalîzmê û di sîstema dewletê de tiştekî xweşik tune ne. Ê ev ê jî Serokatî tam şirove kir, tam yanî pêşengtiya vê jî got Serokatî hemî divê ya tevgerê jin e. Jin, eger kî jin pêşengtiya vê neke divê ev sîsteme yanî berdewam bike. Sîstemê qirêjî xirabe bike em jin divê bi ser kevin ke xirabe bikin. Ji bo wê jî êrîşin êrîşî sakînê kirin. Êrîşî pêşeroja me yanî ew destpêka me, pêşeroja me û sîstema yanî zanitiya me kirin. Em divê weke jin çawa bi hember vê qirêjiyê ew bikin? Yanî em hember vê heval Sakînê mesela di geriya komîn çêdekirin, meclîs çêdekirin, ji jinê re ewa jinê ve kar dekir, karê jinê dekirine. Yanî ji bo jin mafê xwe zanibe, ji bo sîstem ev qirêjiya sîstemê xirabe bibe me her derekê komîn çêdekirin, meclîs çêdekirin, hevsarekatî me ew yanî hevsarokatiyê jî em dayatme dekin, mîna dayatme dekin yanî za tu sîstem ev dewleta qirêj me qebûl nake em ê jî dayatme dekin xe. Ê ji bo wê jî êrîşên divê jinê debê tune bikin. Dîsan xwazin jinê tune bikin. Jin dîsan de dîrokê de çawa tune kirin ana xwazin dîsanê jî tune bikin. De bes De ew jî girêdayî ew ê bû yanî. Birêz Bişof we anî ziman ya yanî xwestin gelek Kar û her wiha. Xebatên ku Sakîne Cansiz dest pê kiribûn ji bo pêşeroja jinê, ji bo jin mafê xwe biparêze û bixwaze dûr de ew û her wiha fikr û Ramanê ku Sakîne Cansiz dixwast bide jinê, ku wan xweste van hemû bi kuştina Sakîne Cansiz û her wiha hemû jinê pêşeng bide sekinandin û her wiha jinê dîsa bike kole û dibên gihîştin armanca xwe. Îro jin Bi çiqas Sakîne Cansiz hate qetilkirin û çiqas ji bo jinê rojeke pir giran e jî li ser wî esasî jin çawa xwe pêş xist û tevgeriya û her wiha ev qetlîam ji bo jinê bû çi bersiv? Yanî armancê xwe zaten nikare pêgîne. Endîn bingeh hati hatibû avatin. Avtin ne heval Sakîne bingeh de awlî de ne de Kurdistanê de bingeh hate avitin. A bi hezaran şervanê me jin hene. Tevî ewa me yanê YPG heye, YPJ heye, YPJ heye, YBŞ heye. Yanê ev giştik Dawiya çawa bim yanî ewliya wê heval Sakîne bû. Berdewama wê ye. Berdewama berdewamî berdewamê dike yanî. Heval Sakîne hatin dema hatin kuştin xwestin li Ewropayê jî mesela ew bikin îşte tevgera jin dîn dîn ew dike pêşengtiyê dike tevgera jin pêşengtiyê dike yanî li em ana binarin Kîjan çalakî bi kîjan ew bi tevgera jin pêşengtî dike. Ema xastin îşte dîsa we ew bikin ema şenakan yanî endîn şenakan endîn çi bikenî jî bikin mesela Ba rast e ji me canê me hedegirin yanî hevalê me hedegirin ema ew nikare dawiyê me wîne. Ew bi xêz jî zanin. Yanî endî nikare ev çi bikin jî nikarin dawî wê wînin. Endî ev sîstema hatiye rûniştin. Em e tene karin piçkekê belkî pîşê me bigirin dereng dereng ew bibe. Çawa bin yanî dereng dereng em bi ser kevin. Ema dawî pêşî tevgerê nikarin bigirin. Em mesela ewlî de heval Sakînê hate Hannover me ew la sele ew civîna me ew ê sele de kirine. Civînek ji bo ji bo sazî û komelê Êzidiya her wiha pêşengtiyê Êzidiya pêk hatibû. Yanî daxwaz û armancê wê dûr de jî ku ji bo Êzidiya jî statuyek were qebûlkirin. Û ew di wê civînê de jî di meha Kanûnê 2012 de ew heval Sakîne li herêma ku in jî kar dikin li wir ew bêjim civîn û semîner û pêk anî li ser esasê ku kar û xebatek di nava civaka Êzdî de jî pêş keve. Belê. Di wê demê ez jî di nav kar de bûm. Heta wê rojê û dema kongrê wê rojê ew şev yan li cem min ma. Em li komelê min çû heval hegirt û em çûn li cem min ma. Me li wê derê çû roja din me çû civîna xwe jî çêkir. Heta hemê ez nikarim ew bikim. Heval Sakînê ka ha ew kir, ew tê bîra min. Qoltuxeke min hebû pir hişk bû. Digot ku heval Altu got ew destê xwe day got tu qoltuxa xwe isa kir got tu nîvanan qebûl nekî got ev got yanî ne ewa çawa bêm li Kurdistanê gelê Kurd ku bele ew nîvanan hez dikin got ewan hez dikin ema got Qoltuxê te hişk e ku be sankî tu naxwazin nîvana nav kî. Ew wênce mînakek ji me ev kir û em kenîn bi hev re. Em roja din çûn mesela me li wê derê ew kongre jî çêkir. Ew bû ew xebera hat sati yanî em ra yanî ji canê me parçe çû. Ema me ev Soz daybû hevalê xwe, me dawî wê mesele. Ana çar meclîsê jin hene. Sê sê komînê jin hene. Me çawa hevalê me dest pê kir. Yani Yani di wê herema ku dest pê kiribû ewa em dibêjin belê. Dest pê kir û me me ew erka hegirti ser xwe me berdewam kir. Me çar meclîs û sê komîn tenê yê jinan ava kir. Yani dijî meclîsê genel e, dijî meclîsê mala Yezdiyan, dijî meclîsê çawa bêm yanî topan, kol her ewan. Tenê jinan bilê me çar meclîs kirin. Em xebatê devê mecbûr in em gorî sîstemê bigerin. Sîstem xwazin me tune bike, em devê gorî wê jî hereket bikin. Yanî em belê em devin bersiv, em nabin bersiv. Her dem ku eger yekî ji me dekuje jî piçkekê pîşê me de girin ema em berdewam jî dikin. Ji bo me hevalê xwe hevalê me canê xwe ji bo we dedin. Em ji bo wê jî çi ketin ser milê me em dikin yanî. Heval Sakînê wan Yanî rastî însanekî ew bû mesela li selê paşî wê pir pê pê ew çi bûn yanî pir pêş pêşî vekir pêşê cîvakê vekir. Cîvaka Yêzdî hate naskirin. Cîvaka berê ewlî de piranî cîvaka Yêzdî nehate naskirin. Mesela heval Sakînê jî Bexayê jî eweke Elewî ye û civaka Elewî nê naskirin. Û civaka Elewî Elewî gotin tenê de gotin mînek yanî Tirk. Ema heval Sakînê mesela pê ew bingeyê we jî avit. Elewî tu got Kurd in. Em ez jî Elewî me mesela Kurdî jî hene. Yanî her çi her alî de her alî de me xwe ava kir û me xwe ve sîstemê da qebûlkirin. Ji bo ku sîstem tenê xwazî ye te yek alî, yek olî, yek mirovî, yek netew ema sîstema me naxwazî yekî. Yek nine pir bibi, pir reng, pir xweşik, hemî cî cî elewî, sunnî, yezidî mîna mirov ew bê qebûlkirin. Yanî sîstemeke her kes bi rengê xwe, bi zimanê xwe û bi ola xwe dikaribe di wê sîstemê de cî bigire. Yanî kar armanca wê ew bû ku hemû kes Di nav de cî bigire, hemû kes dikaribe xwe dûr de dîsa bibîne û her wiha jî ji bo pêşerojê ji bo tevayê gelê Kurdistan dûr de kar û xebatê xwe dest pê kiribû. Ez yanî di wê mijarê de dixwazim dîsa ser şexsiya Sakîne Cansiz em hinekî berdewam bikin. Yanî zimbola jina azad bû. Ji bo ne ji bo Kurda tenê ji bo ji bo cîhanê bûbû zimboleke azadiyê. Ji ber ku jineke ku yekemîn ji bo di nav tevgerê de cî girt û her wiha jineke di zindanê de bi salne dirêj derbas kirin. Îşkencê dewleta Tirk derbas kirin, îşkencê giran derbas kirin. Piştî wan îşkence hate berdan, dîsa çû Çiyayê Kurdistanê li wir jî demeke dirêj ma û piştre jî derbasî Ewropa bû. Yanî jineke ku di pirtûka xwe de jî dibêje her dem jiyana min şer bû. Hewqas tekoşîn kir û hewqas derbas kir ama hate li Ewropa mixabin hate qetilkirin. Yanî ev jina ku ji bo ne tenê Kurda ji bo gelek kesên înternasyonal jî jina azad tê xwanêkirin. Yanî undûr de çawa dinirxînin vê jina azad li Ewropa tê qetilkirin? İşte belê yanî jineke azad yanî Ewropayê jî bi Ewropa em dibin ya Ewropa aşitî û wekhevî heye bilmem her tiştek heye ema ne esa ye. Tenê mîna qirêjiya xwe Kîrê ew tevên ya sus pus kîrê bi me dixwaze bide qebûlkirin. Ema ne isa ye yanî aşitî tune ne, wekhevî tune ne. Her jinekî weke Sekîne mesela li Ewropayê de hatin qatilkirin ev ne wek aşitî ye, ne azadî ye, ne ne mirovatî ye jî. Tu însanekî se jinan tu çavê xwe bigirî, tu ew bi kor bibî û tu belî de ortê Parîs mesela de Parîsê jî tu got ew paytaxtê Fransa de tu qetil bikî ê tu azad tu devê ez dewletekî azad im û sîstemekê azad im. Ev sîstemeke azad e. Yanî xwe dewletê demokrat nîşan dikin. Ev ne demokrat e, ev demokrasî ye. Demokrasî ne isa ye, demokrasî sîstemeke heval Sakîne de meşand. Ema xwestin ew wê sîstemê ew bikin. Ê tu elewî tî, elewîyan elewî olarak qebûl nekî, tu sunniyan sunnî olarak qebûl nekî, tu yêzdiyan yêzdî ola weke yêzdî qebûl nekî, tu kurdan Kurd olarak qebûl nekî tu bibijî tu Tirk î. Kîmlîgê tu mesela li Ewropa kîmlîgê me ana em li ser Tirkan tê hesibin tê hesibin. Eger kî sîstemeke demokrat e, sîstemeke azad e çima em ewa nasnama me tune? Çima em Kurd in, em dibêjin em Kurd in. Em tevgerek in, em tevgerê bi salan şehîdê me hene, hezaran şehîdê me hene. Em li ser axa Mezopotamya de şerê yekemîn de berê de şerê ew ê de li wê derê de ewek hebûne, ax xwe hebû, ewa me jî hebû, statuyeke me hebû. Ema xwe li wê derê em li wê derê tune kirin. Ema li ana li vir e, ana li vir e jî me weke Tirk dihesibînin. Eger devlotekin devletên Ewropa demokrat demokrat in çima me weke Kurd qebûl nakin? Em dibêjin em Kurd in. Zimanê me cuda ye, ola me cuda ye. Ema em dîsan Tirk in. Yanî ev demokrasî ye, ev aşitî ye, ev ne aşitî ye. Yanî hemî tane ji bo berjewendiya xwe ye. Belê netew, netew bi zimanê xwe têne naskirin. Ê zimanê me qedexe ye. Ê me bi qirkirineke spî de derbas dikin. Ê asîmîlasyon, ê întegrasyon. Tevî întegrasyon. Ma tu întegrasyon, întegrasyon jî qirkirina spî ye. Ne li ser gelê Kurd ciwaneyê Kurd ana zimanê xwe nizanin mesela kultura xwe nizanin. Ji bo ku li sîstemê wan de ew demokrat in ya tenê sîstemê xwe de meşînin. Demokrat in ya kulturê me nihêlin em berdewam bikin. Her tiştekî me qedexe dikin. Ne wisa ye. Lê heval Sekînê ji bo yê ew Êzdiyan mesela li we dere kongrek çêkir. Ma Yêzdî ana li Ewropayê weka neteweyê Kurd olarak qebûl têne kirin? Oleke cuda têne qebûl kirin? Na. Yanî qebûl kirine me me statû statû temam divê be devkan gotin cuda ye ema statû dayno kîmlîgê te qebûl kirin ewa te zimanê te qebûl kirin cuda ye. Ema tu sîstemeke tu dameşînî tu televîzyonê xwe ewê xwe mesela tu ew dikî her tiştekî tu çi Li ser asîmîlasyonê demeşînî. Asîmîlasyonê cû ew pêşa roja me de bê ew bibe yanî. Eger kî em vê tekoşîna tevgera azad nebana gorî ji bo wê ji di ortê Ewrope de qet de Parîs de qatil sê hevalê me qetil kirin. Ma xwazin ka ew bikin yanî xwazin me tune bikin. Xwazin me her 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 alî de zimanê me, ewê me, zarokê me asîmîle bikin, qirkirinê spî de derbas bikin. Yanî kes we qeder qetlîam çêdebe, we qeder ew çêdebe çima dewletek li serê xwe nabêje ev yanî Neheqî ye. La Parîsê de çima hemû dewletan. Nav ewek neda, nav nîşan yanî daxuyanek neda, negot çawa li ser se hevala jin, se jin yanî se jin in. Çi kirine? Tiştekî nekirine. Ema tenê xwazin me weke mirov, weke netew bêne qebûlkirin, weke hemî gel bira xwe jiyana xwe bimeşînin, tenê isa kar kirine. Ema li ortê Parîs de tê qetilkirin û yek dewletê jî ya wekê daxuyanek neda, nego ku ev qetlîamek e, ev zulmek e. Ana yanî mer debê mer kûr bifikirê hemê dewlet dijminê me ne. Hemê dewlet, hemê sîstem qirê jî dijminê me ne. Yanî eger ez şermezar nekim ew tê watê ku demekî ez wî destek dikim. Yanî ez wî alîkariyê wî dikim. Heme tamamen bêvên Ömer Güney dewleta de Tirkan ew kir û anî qetîl kirin. Ema dewletê dînê jî anî daxuyaniyek nedan. Madem kî, madem kî hûn dibêjin em demokrat in, kîjan dewletî Amerîka be, Fransa be, yanî Îtalya be, bilmem hemê dewletê Ewropa, Almanya be. Çima ana nabêjin ev yanî sûçek e, ev qetlîamek e û daxuyanekê nadin. Daxuyaneyekî resmî, resmî. Bira daxuyanekî bidin bibêjin ev sûçek e. Belê. Ji ber ku ne zelal e zelal nekirine destê kîjan dewleta hemû di vê qetlîamê de heye û di zelalbûnê de jî sûcê gelek dewletayê derê ortê lewma jî daxuyanî jî nedane. Un Un jî do tevlî çalakiya Parîsê bûbûn weke her sal di salvegera komkujiya Parîsê de li Parîsê çalakî tê kirin, nerazîbûnê çalakvana li wir têne dayîn. Her wiha peyamê mêvana hene. Ew çalakî do bi kîjan peyama hat dayîn û her wiha daxwazê çalakvana çi bû? Daxwaza çalakvanan yanî xwazin em endîn de xwazin Te qetlîamê çawa kirin divê ev bi ortê keve. Em belê em zanin hevalê me çûn endî nikarin werin ema vê sîstemê eger kî xwazin ev qirêjiya xwe piçkekê paqij bikin, piçkekê mirovatiya xwe jî ew bikin bira bibêjin daxuyaniya xwe bidin bira wî ew ê kê kir Kîjan dewletê tiliya xwe tê de ye debê vê ve orteyê xin. Bira vê yanî hemî dewlet fam bikin ki endîn kê tiliya wî tê de heye. Em em ê em em weke endîn mirov em weke kurd em debên endîn hûn be salan me qetîl dikin. Hûn em zanin tiliya we hemî giştan di qetlîa me de me de hene. Ma Amerîka eskerê xwe nekişandane li Rojava karîbû ana Tirkiye êrîş bike? Ema na. Ema eger Amerîka bigotaya Tirkiye tu nikarî be ma axa te nine, axa te nine, awa te nine, sinirê te nine. Tu eskerê xwe çima tu davî deke Rojava? Tu çima girespî yê ew dikî? Yanî endîn em kurd hatin wateyeke ku em endîn ewê wan her qirijiyê wan em zanin. Em zanin em divên em endîn vê qebûl nakin. Endîn kî de komkujiya me de ya de me kuştinê me de tiliya we kê heye hûn de vê açix bibêjin. Em ê jî dijminê xwe açix açix fem bikin. Em dijminê xwe zanin ema hûn ê jî divê daxuyanê xwe bidin hûn bibêjin belê kurd kurd em em kurdan hevkarê wan em dewletên qirêj hemî giştî bi hev re kurdan tune dikin tiliya me jî tê de heye. Yanê debê vê endîn heta ku vê qebûl dikin em debê her salê herin li Parîs bin. Em heta ku Kurdî li wê derê sakînê bi ka yanê. Kê kuştiye, kê tildiya xwe qilî te re heye. Heta ku ew nebe neynik û em hemî giştî fem dikin û heta ku ew sûçê xwe yê jî nekişînin. Ke tilliya xwe tê de hebû tevî cêzê xwe yê jî bikişînin. Cêzê xwe nekişînin em devê li kolanan bin. Em devê herin ew ferq nake em 12 saetanê jî herin, 18 saetanê jî em bi otobûsanê jî herin. Ana me binir ez daha çûm em roja înî be derketin em nerazan em çûn em hatin ez ana jî hatim vira ez weke jineke kurd yanî Em weke jinê Kurd em devên endîn bes em qetlîamê we ewê we em endîn têr bûn em xwazin hûn her tiştek hemî giştik tevê sûçî xwe bikişînin. Em tiştekî qirêj nakin. Em Kurd me em me însan me de dewletekî desthilatdar re yanî dewletekî qirêj re sîstemekî sîstemê qirêj re Me tiştekî xirabe kîrê. Na. Me yekî li em bibêjin Tevgera Azadî Kurdistan debên ya Kurd terorîst in. Terorîstê en mezin ev dewlet in. Me kîjan demê aniyê li yanî em bibên li Parîs de yanî jî li Berlîn me kîjan demê însanekî mirovekî Sûçê xwe tu ne me kuştiye. Me nekuştiye. Me axa kê, axa kê yanî axa wan. Me bi zordarî, desthilatdarî me hegirtî em li ser rûniştine. Na. Em tenê dixwazin mafa xwe. Em ji bo mafê xwe yanî li Kurdistanê şer dikin. Em ne me em çavê me li kesî tune ne ema hemê dunya jî were be xazim me tune bike jî em hember hemê dunyayê jî li bê li ser piya bin. Em endîn divên bes devê van her tiştekî bikevin ro ew ê bibin neynik. Em qatilê xwe zanibin. Em ew ê xwe zanibin. Em Divê wa ew kê kîrê tevê ew ê ji sûçê xwe bikişînin. Yanî em ê jî em kesî heqê kesî naxwin, heqê me jî divê yanî nexwin. Enî divê cîhan divê yanî hemî cîhan hemî cîhan divê ji kurdan re hemî kurdan re jinê kurd re cîwanê kurd re gelê kurd re divê endî bibêjî ke Em em ê jî li pişta wan e, pişta wan e, em pişta wan e yanî. Em bi we re ne, em zanin hûn însanê paqij in, em qirê we kesî re sûcdarî ya kesî re neheqî nekirî. Em ê jî bibin hûn ê jî mafê mafê we jî heye li jiyanê. Ma mafê me hebû zaten. We mafê me hegirtî, em mafê xwe dixwazin. Em ne tiştekî we ji we dixwazin. Em tenê mafê xwe dixwazin. Em weke jin em dixwazin mafê xwe. Me em tiştekî yanî we tune bikin naxwazin. A Kurd Erdogan debê mesela Kurdistan hebe debê Tirkiye tune be. Ma te wergeste te dewleta xwe li ser axa Kurdistanê ava kirî. Ew axa Kurdistanê. Eger hebûna me, hebûna min tunebûne te demekî tu neheqî. Ew hebûna min e. Tu li ser axê min tu dewleta xwe ava bikî tu ewa xwe bimeşînî demekî tu min tune dikî. Yanî ev jî hindî nê qebûlkirin. Li Parîs sê hevalê me werin bi hemî ber çavê cîhanê de bêne qetîlkirin, ev hindî nê qebûlkirin yanî. Belê, yanî ne tenê li Parîsê, li Bakurê Kurdistan, li Rojavayê Kurdistan herî dawî Hewrîn Xelef jî bi sîstemeke desthilatdar hate kuştin û kesî jî Di wê derê de ti tevnegeriyan ku ev qetlîama li ser siyasetmedarê Kurd têne kirin û çiqas hemû dewlet jî destê wan tê de bin, li ser wê esasî jî dixwazin tim di tariyê de bihêlin. Lê bes dema ku em bêjin kesên hevwelatiyê wan bin jî. Van komkujiya zû zelal dikin. Belê birêz Bişof ji ber ku em gihîştin dawiya bernama xwe em dixwazin gotinê we yê dawiyê bigirin û her wiha eger bangewaziyê we hebin em bigirin. Belê. Yanî got tene ez dibêjim em weke jin şopdarê heval Sakîne bin. Em heval Sakîne eger kî li Parîs hatiye qetilkirin ew ne ne tenê jin ew tenê ne qetil hate kuştin. Em giştik hemî hatin kuştin. Em jin hemî giştik hatin li we der kuştin. Xwestin me dîsan tune bikin. Em ji bo we ez dibêm em şopdarê Heval Sakîne bibin. Em karê xwe çi bikeve ser milê me. Weka dibi dibi saetekî me, du saetekî me yê jî bibe em vê vî karî bikin. Em vî karî em hemî dewletan qirêj re ew ê xwe qirkê wan bigirin em bibêjin em kurd, em jinê kurd. We heval Sakîne qetil kiriye em xwazin hûn Wê qetlîamê serrast bikin û wê komkujiyan li ser Kurdan hemî serrast bikin û mafê Kurdan endîn bidin. Kurd endîn ne Kurdê berê ne, em endîn deqek bile nexwazin bê maf, bê heq bisekinin. Em dibîn em endîn gorî wê jî hereket bikin. Em bibêjin qetlîamê heft salan we ew nekiriye, em endîn nexwazin heft saniyê bile bibin. Debê hûn vê serrast bikin. Xilas. Yanî em weke din nikarin ew bikin, em tenê karin bi kolanan kevin, bi cadan kevin, bi ewan çawa bêm yanî Kî bibe însanekî tenê bi sala bibe bira her di qirkî wî re bigirî bibêje ez endî mafê xwe dixwazim. Ez endî vê neheqiyê qebûl nakim. Divê ev yanî deqa heft sal we bêdeng man, bêdeng man hûn heft sal bêdeng man em em endîn heft saniye naxwazin bisekin. Divê ev serrast bibe. Belê. Birêz Altun Bişof Hevseroka FEDEM'ê em spas dikin ku hûn îro bûn mêvanê bernama Binefş. Belê spas we jî. Belê. Belê temaşevanên hêja heft sal ser komkujiya Parîsê derbas bûn bi birêz Altun Bişof re Hevseroka FEDEM'ê a ku li Zaksona Jêrîn kar û xebatê xwe dike. Me îro li ser komkujiya Parîsê her wiha Do çalakiya li Parîsê pêk hatibû, daxwaz û peyamê çalakvana çi bûn? Li ser wî esasî me pê re nîqaş dikin. Em dîsa her sê tekoşerê jinî ku li Parîsê hatin qetilkirin bi bîr tînin û her wiha hemû jinê ku ji hêla dewletên desthilatdar de hatine qetilkirin em teva bi bîr tînin. Heta bernamake din bimînin di xweşiyê de dem baş temaşevanên hêja.